Ev demê bîner û bîserên zarî Kirmancî baş keyfxweş in ku ev ro dîdareka taybet gel hewey ne. Dîdara me ya taybet e ku mêvanê me jî yê vê carê ew jî yê taybet e ku rêzdar Xelat Barzanî nûnerê cenabê Serok Barzanî li ser mezarê nemiran. Silav li te bin rêzdar. Belê em pê xweşhal in ku te vi derfete daye me û bîser û bînerê zarî Kirmancî spasiya te dikeyn. Qurban min bi xêr bên ser çavan. Zor spas. Rêzdar Xelat eger wê yekê dest pê bikin bêjin ku bêjin em ku beref yekî sê çîn ku 45 sal ser koça dawiya Barzaniyê nemir rêberê netewê Kurd derbas bin. Da xwe hingo wekû serperiştyarê bêjin mezarê nemra da xwe hingo çi amadekarî kirine bo yekî sê. Destpêkê bi xêratina stafê zarê Kirmancî dikem. Zor spas. Daxwaza rojeka xweş û serkeftinê bo hingo dixwazim. Lêre bi destpêkê min divê li Barzana Landika Şêran li ser tirbo mezarê pîrozê Barzaniyê nemir ku ev rol yadgeha niştîmanî ya Barzan û li binya Çiyayê Şirînê mêjûya Barzanî bi şe'reka babê xwe yê rehmetî Şêx Ebdullah Barzanî dest pê dikem ku mêjûya wê çend dêreka daye taybet bo wa hevalê wa ye ku çûye Rûsyê ku ev roj berhemê wa ye hikûmeta Herêma Kurdistanê berhemê wa qehremana ye. Paş çend şev û çend roja heta rûbarê Eresê vediperîtin. Reva tayîrê me bilind bî merzê sê dewleta tê diperîtin. Paş heft şev û heft roja gemî li Besrayê derdikevîtin, çi şirîn ziman e yê 11 sala du dêra vegerîtin. Dubare ji xêratina hin got kem êkê sê 45 saliya wefata Rêberê gelekê Mazlûm Barzanî nemir e. Ev prosel jêr çavdêriya Rêzdar Mela Mistefa Mesûd Barzanî ve bi rê ve çî. Her çende salane ya bûye wekû dabû nerîntek dilsozê di rêbaza pîroza Barzanî li hemû cihekê qesta evê deverê dikin wekû xelkekê xorisk, wekû hes. Lêreş wekû nûnerê cenabê serok e. Wek xizmetkarek li mezarê pîrozê Barzan, ge lijnêt komelat ya devera Barza û lijna pêşwazî ya devera Barza di xizmeta wa kesa da bîn yêt ku qesta evê deverê diken û bo nûvekirina soz û peyman û berdewam bîn li ser rêbaza pîroza Barzanî ya ku pêwîst e li jêr vi projey li nahiya xizmetê ve li nahiya emnî ve me haziriyê dibû kirê. Pêş çend rojeka kobûnevek hate kirdin li Qaymeqameta Qeza Mêrgesorê. Ser bijîn hem yekî sê hem bûnê di Adar û Newrozê. Eger basî kobûnewî bike dixwe ew kobûnewe ziyadtir ser çi bû? Wellahî vica rêjeka zor ya xelkê li nava herêmê, li derveyê herêmê, li welatê dibiyanî qesta evê deverê dikin. Wê rojê me kombînek li qeza Mêrgesorê diget om û dezgahê emnî û yê hikûmiya kirey. Heqîqet lêre ku heme rê û şûn bihêne girtin li nahiya emnî û xizmetê bo vi xelkey ku bi hemû şêwekê lêre xizmeta wan mêvana bikin yê ku qesta evê deverê dikin. Belê. Em bînîn bêjin salane xelkekê zor li heta bêjin parçeyê dîkeyê di Kurdistanê bêjin Rojava ye, Rojhelat e, Bakur e heta li cihê dîkeyê cîhanê pêya serdana mezarê nemran dikin. Ev sale jî xelk hatiye yan hîç kesek diyar e ku da xwe bêjin ku yekî sê bigete ser mezarê nemran. Belê heta nûke zêdetir li sîh nefer a. Belê. Qesta vê deverê a kirey bi nimûne dûnê êk 16 roje pê a bi meş hate ku di keşa hewa şindek roja dat baranî û sar bîne li zumar bû ma wê 16 roja yê geştiye mezarê nemira li Hevlêra hola ku bezên Hevlêra paytexta Herêma Kurdistanê Çend kes ewîş bi rê pîvan ku bûme wê çendîn rojayê bi rê dabî li Soran, li Duhokê. Vê gavê şik li menteqa Sihêlayê di rê da ewîş ma wê teqrîben 11 roja hat rê da bi meş têt ku sibey dîgete êrek û bo êkê sê wek wefabîn û soz û derbirîna xwe bo vê rêbazê êkê sê bigete semezarê pîrozê Barzanî. Rêza xwe em bînin ku her Rojane bêjin xelkekê zor wekî me amaje pê da ku li hemî ciya serdana mezarê nemir kir bes yekî sêve ku bêjin ew roje ku roja Barzaniyê nemir koça dawiyê kirde. Eger salane wergirîn amarekê hîç amarek defa heye meseln da xwe çend xelk serdana mezarê nemir diketin mawe salekê de. Heye geng li îlamê ji bibînin li seda hezar kes li dilsozê di vê rêbazê qesta evê deverê dikin bo nûkirina va soz û peymana bo rêbaza Barzanî nek li nava herêmê li çar parçeyê Kurdistanê jî. Belê. Rêjel 100,000 kesa tê diparêtin. Belê. Em bînîn. Vê duayên man bijîn çend vi çend salê di borî de ku rêja wan ew ku kesê ku serdana mezarê nem dikin rêja wan zîyatir genc û law in. Ev e çi wekî de ku taze genc û lawê di me zîyatir serdana mezarê nem dikin bo nûkirina soz û peymanê bo rêbaza Belê welahî ev par û pêrar cawaztir dike salê dî. Heqîqet rûkirina genca li xwişk û birayê me bo vê deverê gelek rêje ku zor zor bûye. Heqîqet ew îş yê hespê û mesûliyetê dikin ku ta kehês ya ku bergiriyê li axa pîroza Kurdistanê û xwîna şehîda bike rêbaza pîroza Barzanî ye ku helgirêt peyama vê rêbazê Helgirêt evê rêkê Pêşmerge û helgirêt peyama rêbaza Barzanî cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Belê. Belê. Em bîn cige bêjin xelkê me yê Kurd eger çi li navxwe Kurdistanê bî çi li parçeyê dîke di Kurdistanê bîtin û li cîhanê jî bin ku revenda me li wî bes. Em ê netewê dîke jî Ereb e, Tirkman e, Mesîhî yan bêjin heta xelkekî dîke li cîhanê serdana mezarên em radikin. Ev e çi digeyîn bi wan, ev e çi eweke bo xelkê û netewê dîke ye. Rêbaza Barzanî cihê şanazî ye bo her azadîxwazekê. Lewra evro Barzan û mezarê pîrozê wişê bûye mala her azadîxwaz û însandostekê. Barzanî rêberek bûye nek bo gelekê, bo heme edyan û bîr û rayekê û bo mirovayetiyê. Lewra bi vê sêberê Barza mala her mezlûmekê bûye. Nimûnê te re besît sala 61ê yekem şehîdê Şoreşa Eylûlê Mesîhiyek navê Şehîd Hurmis Melik Çeko bûye. Mehmîd Êzidî qehremanekê pêşmerga bûye ku şûna destê wi di xebata rêbaza Barzanî de zor zoriya diyar bûye. Lewra di vê rêbazê de me negotiye em, em hemû pêkve li hemû bîr û rayekê, li hemû edyanekê bes exîra wê di xizmeta axa pîroza Kurdistanê û xwîna şehîda de bên. Ta çenda pêwîst e bêjin ku Barzanî nemir milkekê bi tenê milkê hîzbekê û layanekî niye. Ta çenda pêwîst e hemû layan yan hûn jîn hemû hizb û layanê di Kurdistanê û heta her çar parçeyê Kurdistanê ev ê rojê sax bikin ev e ku Barzanî nemir ku bi dirêjiya bêjin mêjûya xwe bêjin şoreş berdewam şoreşa yekê ya duya Barzan e şoreşa Eylûlê ye ku bi mawê 15 sala bêjin her Zaxo heta Xaneqîn hemî Kurd vegir şoreşê dîke ye ku berdewamê kir ta çenda pêwîst e hemû hizb û layan ya da bêjin Barzanî nemir bikin ev e. Ekîd Barzanî Ne teabîrê li gundekê an eşîretekê an hizbekê nake, sumbula gelekê mezlûm e. Take hês ya ku dest bi xebatê kirey. Bo doza rewa gelekê mezlûm ev rêbaze bûye ku ta hev roj ya berdewam û li hemû parçê diyê di Kurdistanê ji ve rêbaze giyan li ser dest bîne bo dîfa'kirin li axa pîroza Kurdistanê û berdewamîdan Bo wê kurda kurdayetiyê. Nimûnê here besîtê me. Li parçekê diyê Kurdistanê Rojava, Kobanê wex bî ciyar hereşeka zor zora mezin dabî. Bes dîsa dilsozê di vê rêbazê sinûr bezandin bo bergirîkirinê dîsa qesta Rojavayê Kurdistanê û bajêr Kobanê kir. Heta li wêrê pêşmergekê vê deverê ji bi navê Zêrevan hate şehîdkirin. Îca lewa dilsozê di vê rêbazê ji ewê di ku hesta kurdayetiyê tê de bin hemû gavê bergirîkarê di vê rêbazê û rêbaza Barzanî û cenabê Serok Mesûd Barzanî ne. Belê. Ew kes û hemû ew kes û layanê di ku serdana mezan ew hemû partî ne, hemû Barzanî ne, an kesê dîke ne ku cenabê te lêre mawê çendîn sal e ku tu dibîne. Ev e bo maweyê çendîn sal e ez lêre nek layangirêd partî, layangirêd ehzabê diyêd siyasî ji tên Qesta evê deverê dikin heta li qiyadiyê wa kadro endamê wa bêjin Barzanî çi nayête qiyaskirin. Barzanî rêberekê mezlûm e bo her gelekê. Lewa kadrêt ehzabêt siyasiyê dîş weko aîlî qesta evê deverê û mezarê pîrozê Barzaniyê nemir dikin. Belê. Ku em bêjin cenabê Serok Barzanî ku dirêje pêderê vê rêbazê ye. Ta çenda pêwîst e Hizbulanê dîke heme bêjin Bêne jêr çetra Serok Barzanî bo ewey ew bêjin ew kiyanê ku me taze li Herêma Kurdistanê hey ev kiyane bimînt û rojekî Kurdistan bibîte dewlet ser destê cenabê Serok Barzanî. Wellahî ma miletê me ji gelê Kurdî ji hest bi evê dike. Dîsa dê teekîd dikem ta kehês ya ku du du barê zûrê di qurs li ser mile heye. Yek rêbaza pîroza Barzanî bergirîkirin bûye li axa pîroza Kurdistanê ku çi cara dirêxî nekiriye. Duş avedanî bûye ku li bin çetra vê rêbazê emniyet bo heme edyan û netewekê a hebî. Nimûnê terêt besît li rêbaza pîroza Barzanî cenabê Serok Mesûd Barzanî pêşmerge bûye li çeperê bergiriyê. Me çi ehzabê dî nedîtin. An heta vê gavê li derveyê welat heta li Bexda zor hereşê zorê tund me yê tey. Take kes yê ku bergiriyê li axa pîroza Kurdistanê û xwîna şehîdê me û mafê gelê me dike, cenabê Serok Mesûd Barzanî ehzabê dît siyasî zor zor baş hest pê dikin. Ji lewa şanaziye bo me ku em di vê rêbazê de kadir û xizmetkar û serokekê wekî cenabê Serok Mesûd Barzanî me heye. Belê. Em bînin ku. Devera Barzan kulturekê taybetê xwe ye ku jîngeparêzî bêjin ew jîngeparêziya lêre hey taze li welatê dîkeyê dest pê dikin. Ew xelkê serdana devera Barzan dikir bêjin ku taybetî ku bêjin dem werzê bihar e. Te çi peyam bo wi xelkê heye? Ta çenda pêwîst e ew kultur û ew jîngê li devera Barzan hey ku biparêzin? Tu dizanin bo maweyê 80 bo 100 sal e perwerdeka zor a cuyanî ya lê hatiye kirin ku ev xelkê hatiye perwerde kirin bo parastina jîngeyê, bo parastina pêkevejiyanê, bo parastina mafê afretê ku ev e nimûnê terê cuyan in ku heke nigeş tu êfkeyê salane li welatê Ewropî Sedan konferansiyê têne kirin li ser pêkevejiyanê, li ser jîngehê, li ser heqê jinê. Îca lewa devera me deverek e ku maşallah xelkekî zor rû dikete vê deverê qesta Barzan û mezarê pîrozê Barzanî dikin. Lewa dawakariya min li wa mêvana wa dilsoza ew e yê ku qesta vê deverê dikin. Ev jîngeh û ê ciwan dîsa her bo xizmeta wa ye biparêzin û hev ciwanî ji bimîn teve. Em spasîya dikin eger dua peyama te te peyamek hebîtin bo xelkî. Wellahî elhemdulîlah şikur evro li mezarê pîrozê Barzanî dubare ji dibêjim me dost û dujmin zoriyê tebî bes têre da me nehezêt rêbaza pîroza Barzanî madem rezîl dîtine û dîsaş em mezlûm zalim nebîne bo min wekû şexs evro ew roje ku Xwedê Teala di Quranê de emir dike di emirket Bismîllahirrehmanirrehîm. Rabbî ewzi'nî en eşkure ni'meteke elletî en'emte aleyye ve ala walideyye en e'mele salihan terdahu ve eslih lî fî zurriyetî înnî tubtu îleyke ve înnî minel muslimîn. Şukur bo Xwedê bo wa nî'metê di Xwedê dige me kirey û ev ax û ho ciyan ku me qurbaniyeka zor a mezin danay mexrûr pê lê nenîn û ev destkeftê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ku berhemê xwîna hezaran hezar şehîd e ciyanî û pakijî ragirîn. Li dawiyê ji tawa dikem Xwedê temenê cenabê serokê dirêj ketin. Xêr bên se ser û ser çav bin. Zor spas. Erê bînerî zarî Kirmancî ew aheng û dîtî digel rêzdar Xelat Barzanî nûnerê cenabê Serok Barzanî bû li ser mezarê Nemran. Heta dîdareka dî bimînin bi xêr û Xwedê digel hingo bîtin.